Zilam û Mîro. Zilamek rojekê ji xwe re digere, rastî mîrowekê tê. Libe genim li ser pişta mîroyê heye. Di nava wan de sohbetekî wisa xweş derbas dibe. Piştî wê sohbeta ku derbas dibe li ser demek zilam ji mîroyê re dibêjê. Ma ev tiştê ku tu di bin de diperçiqê çi ye gelo, barê te çi ye? Mîro lê vedigerîne û dibêje, Barê min xwarin a. Zilam, Çima serê te wisa mezin a? Mîro, Tev aqil e. Careke dinê zilam dest bi pirsê xwe dike û ji mîroyê re dibêje. Çima gavên te wisa bi hêz û qewîn in? Mîro, Ji ber ku ez bi hêz û quwet im. Zilam, Çima navtenga te wisa zirav a? Mîro, Ji ber ku ez hindik dixwim. Zilam, Ev liba genim têra te gelo çend rojan dike? Mîro, Têra du salan dike. Wê demê piştî ku zilam li axaftinê Mîro guhdarî dike, jê bawer nake û ji bo ku wî biceribîne radihêje Mîroyê û genimê wî dibe mala xwe. Mîro û liba genim dixe cêrekî, devê cêrî jî digire û radike ciyekî. Di nav de salek, du sal, sê sal derbas dibin. Di nîvê sala çaran de Mîro tê bîra zilam. Gelo çi bi Mîroyê hatiye? Radibe jêrê dertîne, devê jêrê vedike û diqelibîne. Gava diqelibîne go çi bibîne? Mîro û nîvê liba genim dikevin erdê. Zilam şaş dimîne, ji Mîro dipirse, Ev çi ye? Te gotibû ku ev liba genim dê têra te du salan bike, lê niha jî sê sal û nîv derbas bûne û hîna jî nîviyê libê nehatiye qedandin. Mîro dikene û bersiva wî dide. Serê min mezin e û tijî aqil e. Te ez sê sal û nîvan di xelayê de hiştim. Ger ku min liba genim di du salan de xilas bikira, ma gelo ez ê ji birçîbûna nemiribama? Zilam lêborînê dixwaze ji mîrûê û wî îdenê azad dike û dizane ku aqilê mîrûê pir mezin e.